Îsal çarî Nîsanê ji her demê salekî ji bo me girîng û salekî kî êdî bi vê boneyê re ku îro me peyamê xwe em didin ji bo serkeftinê xwe amade kirine. Çarî Nîsan rojê lêdayikbûnê Rêber Apo rojê zayîna gelê Kurd, zayîna jinên azad, zayîna ciwanên pêşeng e. Bi Rêber Apo re gelê Kurd zindî bû, têkoşînê xwe mezin kir, îro gelê Kurd êdî dixwaze mafê xwe yê azadî misoger bike. Ji bo vê li ser li ser fikr û felsefeyê Rêber Apo da. Damezrandinê PJAK ji bo gelê Rojhilatê Kurdistanê du wateyê xwe yê pir mezin heye. Wate yek hem li ava ji dayikbûnê Rêbertî ku gelê Rojhilatê Kurdistanê taybet li komployê li ser Rêber Apo da berxwedaniyekî bêwêne kir, bi sedan şehîdê wî çêbû. Li ser vê destkeftiyane PJAK hate damezrandin. Li rojê damezrandinê PJAK jî li Rojhilatê Kurdistanê de merheleyekî nû yê têkoşînê ye. Mêjûyekî nû ye. Ji bo vê taybet girîngiyê xwe jî li ser azadiyê, xetê azadiyê jin bi pêşengtiyê ciwanan bû. Pêşengê me yê yekemîn Heval Newzad heta şehîdên me yê dawiyê rê Heval Simko Kobanî. Yanî ev dide diyarkirin ku em li bi ser rêka şehîdê xwe wê PJAK li Rojhilatê Kurdistanê de serkeftinê misobiker bike. Rojhilatê Kurdistanê pêwîstiyê bi fikr û felsefeyekî nû heye, bi alternatîfekî bihêz heye ve ê ku li Îranê re pêşengtî bike Gelê Rojhilatê Kurdistanê ye gelê Kurd e. Ev jî îro gelê Kurd li xetê PJAK de dibîne, li tekoşînê PJAK de dibîne. Bo ji ber ku PJAK îro hêzek ye ku di warê siyasî de xwe bi rêxistin kiriye, xwedî gotinê xwe yê siyasî ye, di warê civakî de hêzekî civakî mezin bi sedan gelê me yê qehreman heye û di warê jin bi taybet jin li Rojhilatê Kurdistanê de hemû li hebûna xwe li PJAK de dibînin. Jin Jiyan Azadî mîmarê wê Rêber Apo bû. Ji bo wê ciwana canê xwe feda kirin ji bo Jin Jiyan Azadî. Niha de jî bi hezaran ciwanê me Dibêjin em hazir in ji bo serkeftinê gelê xwe. Bo wê ciwan li civakekê de eger ciwan û jin bi rêxistinkirî bin, ew ew civake mutlaqa serkeftin misoger dike. Bo wê jî Rêber Apo qas girîngî dide ciwana. Ji bo yê em ê jî li taybet îro Rojhilatê Kurdistan PJAK bi xwe partiyekî ciwan e, bi ciwan dest pê kiriye, bi ciwantî jî em ê ser bikevin. Bi vê pêşengtiyê de em ê bi pêşengtiyê jin û ciwana de.